Komareke demokratîk an serkeftina Pîrûsê. Xeyrî welat Serhed. Komara Tirkiyeyê ya ku hîmê wê yê bingehîn ser navê Tirkperestiyê hat avakirin, bi înkara gelê Kurd re 100 salin ku tê rêvebirin. Bi sedan komkujî, talan, tecawuz, dagirkirina ax û erdnegariya Kurdistanê re êş û elemên bêsînor bi gelê Kurd da kişandin. Êş û elemên gelê Kurd bi înkar û îmhayê hêj berdewam dikin. Dewleta Tirk îro jî dixwaze vê polîtîkaya xwe bidomîne. Hêviya wê ew e. Lê berxwedana gelê Kurd vê xweziya wê di qerika wê de dihêle. Têkoşîna azadiyê ya 52 salên dawî ne tenê îspata vê yekê, hêvî, vîn û biryardariya wê ye jî. Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan di gelek nirxandinên xwe de li ser komara Tirk disekine û komara ku di pêşengiya Mustafa Kemal de hat avakirin ji gelek aliyan ve de nirxîne. Aliyên komarê yên ku mafên Kurdan destpêkê diparêze û pişt re bi komkujiyan berdewam dike, bi berfirehî şîrove dike. Di serî de Kurd û gelek gelên wekî Ermen, Laz, Çerkez, Süryan û her wekî din ti xêrê ji vê komara înkarê nedîtin. Polîtîkaya înkarê ya ku bi dehan salin berdewam e, ti tişt bi gelan neda qazançkirin. Gelek nirxên hevpar da wenda kirin. Têkoşîna gelê Kurd a bi pêşengtiya Rêber Öcalan 52 salin tê meşandin, bi ket û sebreke mezin dixwaze bi dewleta Tirk bide fêmkirin ku komara înkarê ti tiştekî bi gelan nade qazançkirin. Li dijî vê komara înkarê teza Rêber Öcalan a bingehîn jî komara demokratîk e. Bi komareke demokratîk pêşerojeke aram û ronî dikare ji gelan re jiyaneke xweş bîne. Divê bêjin ku Kurd ne bi dû bikin. Mustafa Kemal ji kavilên dewleta Osmanî senteza komarê derxist, teza Rêber Öcalan komara demokratîk e. Li ser hîmê komara demokratîk ne tenê yekîtiya gelên Kurd û Tirk, yekîtiya hemû gelên li Tirkiyeyê dijîn û dîsa yekîtiya gelên li Rojhilata Navîn dikare bê avakirin. Di warê ol, bawerî û mezheban de jî ev bingeha yekîtî û hevdû qebûlkirinê heye. Lê divê dewleta Tirk berî her tiştî dest ji polîtîkaya înkarê berde. Gotinên hemwelatiyên Tirkiyeyê birayên me yên Kurd û her wekî din êdî gelan têr nake. Zarok jî bi van gotinan naxapin. Wê demê divê çi bêkirin ku gel û mirovahî bi dilrehetî piştgiriyê bidinê. Berî her tiştî divê di makya qanûnê de mafên Kurdan ên bingehîn bên qebûlkirin. Fermiyeta van tiştan divê hebe. Divê bi rastî bêjin ku Kurd ne bi dû bikin. Mirovin xwedî mafên mirovî ne û mafên mirovî yên ku bi sedan salan ji destê wan hatine xepiskirin bên dayîn. Ji derveyê wan zikê Kurdan ji vir û derewan gelekî têr bûye. Karê Öcalan parastina nirxên gelan e. Berî her tiştî divê bêzanîn ku wekî berê bi polîtîkaya înkarê ti tişt tê bi silametî nameşe û ev rêbaza înkarê dê tiştekê bi gelên Tirkiye û Kurdistanê nede qezençkirin. Bi salanê ku dewleta Tirk bi çavgorî şerekê dide meşandin. Komarê bi polîtîkaya înkarê birêve dibin. Vê polîtîkayê jî bi xwere wêranî û keresetanî. Li dijî vê polîtîkaya înkarê Kurd û rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan çi dibêje û kîjan rêyê didin ber gelan. Hevparî, xuşk û biratiya gelan nîşan didin. Komareke demokratîk, entegrasyoneke demokratîk nîşan didin. Li ser hîmê neteweke demokratîk, mafên hemû mirovan ên exlaqî û polîtîk bên parastin pêşniyar dikin. Ji bo vê 52 salin ku Rêber Öcalan ket dide û daxwazê gelên li vê erdnegariyê bi awayeke aştîxwaz bikîne pêşerojeke azad. Hegel hevhatina gelan çênebe. Nihal hemberî dewleta Tirk rêyeke maqûl û bi parêzvaniya nirxên hemû mirovayî hatiye destnîşankirin heye. Rêber Öcalan jî tevgera azadiyê ya ku bi rêbertiya xwe ve girêdayî jî û gelên aştîxwaz jî bi her awayî dixwazin piştgiriya vê rêya wekeviyê bikin. Di her warî de ji bo vê dixebitin, kedê didin û gavên dîrokî diavêjin. Sebreke mezin didin nîşandan, rîsk û xetereyên mezin dikirin ser xwe. Ne ku bêhêz û lewazin vê dikin, berovajiyê wê ji hemû demê bihêztirin û gavên bi wêrekî diavêjin. Ya ku ji siya xwe de tirse, dest ji neheqiyê bernade, di polîtîkaya qirkirinê de israr dike, dewleta Tirk û randxûrên wê bixwene. Em hêvî dikin ku dest ji vê heşmendiya xwe ya gemar berdin. Di komareke demokratîk de bijîn ku dest ji înkar û tunekirina gelê Kurd berdaye. Em hêvî dikin ku bi awayeke demokratîk û wekev bi hevdû re bijîn. Hege ev pêk neyê, dê çi be? Wekî ku rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan gotiye, dê şerekê bi qasê 10 gazeyan rû bide. Ev ne gev xwarin e, pêşdîtinên ku me ji dîrokê derxistine. Di serî de İsraîl hemû hêzên şerxwaz vê yekê dixwazin.
dixwazin şerê Kurd û Tirkan berdewam bike. Ev dê bi tikesî nede qezanc kirin. Dê ev bibe serkeftina pîrûsî.